Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asir ve ya men la yahtacu ilel asir fe inne teshilel asiri aleyke yesir sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Liyedulle tê ew munaqeşa li ser liyedulle do me derbas kir. Tabî berî her tiştî ez zan dikim ev derza sîyî ye. Derza sîyî ye ji kitêba Mele Camî. Dê digot liyedulle ne ji tarîfê ye. Ha, erê ne ji tarîfê ye, lê belê ne xaricê ji tarîfê ye jî. Meqsûd, gaye, amac ji îxtîlafa axirê mu'rebê çi ye? Amac jê çi ye? A dibe ev. Yanî îxtelefe axîruhu liyedullel îxtîlafu ew ma bihil îxtîlaf. Ji bo îxtîlaf ya jî ma bihil îxtîlaf. Tamam. Demek ki ev ku dibe liyedullel îxtîlafu dibe ji qebîla Tedî i'dîlû huwe eqrebû litteqwa. Yanî demîra di liyedulle de race bal îxtîlafa di îxtelefe axîruhu de. Tamam birê min? Ew ma bihil îxtîlaf. Deca Vê munaqeşa hanê jî tê me do derbas kir. Tê me got Zemexşerî rahîmehullah dibê ev e. Tedî ma îxtelefe axîruhu. Ma îxtîlaf no dibê î'rab îxtîlafil axirî. Î'rab nefsa îxtîlafa axirê. Û muheqiqîna wek Se'd îbnû Hişam û emsalê wan digot ma bihil îxtîlaf. Temam î'rab ma bihil îxtîlaf. Yanî hereke û herf ew tiştê ku îxtîlaf pê çêdibe. Ne çawa ku di Şerhul-Muğniyê da jî tey derbas dibû. Î'rab digo îxtîlafu axirîl kelîmetî û digo ve huwe ve dammetu vel fethetu vel kesretu. Îca ji bo vî hawayî îxtîlaf ayrî ye. Demme fethe kesre ayrî ye. Ka çawa çêdibe? Ve huwe ew îxtîlaf ya jî ve huwe ew î'rab. Nabe li gora zahirê. Te îca di wir de ku em derz me derza feqiya dida me digot waw bi mana ew e. Demekî i'rab ya nefsa îxtîlafê wek gavka dinê me got tê li ser mezhebê Zemexşerî wan e. Ê we huwe ya ew yanî waw carna bi mana ewê tê ew carna bi mana wawê tê. Yan jî ev e kalê. Tamam? Yan jî ev hereke ne û herf in. Ya hereke ne ya jî ew tiştê ku qaim dibin di meqamê hereka de. Tê hurûf. A ev jî îşaretê dîsa bal Dilî wê îxtîlafê vekir ha. Îxtîlafa nava ulema da. Got liyedullel îxtîlafu ew ma bihil îxtîlaf. Ew ma bihil îxtîlaf. Ya ew tiştê ku pê îxtîlaf çêdibe. Liyedullel îxtîlaf ala mezhebî ez-Zemexşerî. Ew ma bihil îxtîlaf tê ku hewel hereketu. Ha? Ha? Herekatî ya jî Hurûf in dê ê qam di meqamê wan de li ser mezhebê muheqiqî de. Ê wek Se'd û emsalî. Çêbû înşallah. A liyedulle alel meanî. Liyedulle alel meanî. Yalnız. Di vir de tê ku dibê liyedulle el-îxtîlaf. Mezhebê musennifê bi xwe i'rab ne îxtîlaf e. Werê tê ku ma ma îxtelefe axirû bih. Ê Mele Camî jî werê tê tefsîra mayê kir ku hereke ya herf. Ya hereke hereketun ew herfun. Werê Eca nefsa îxtîlafê bi xwe ne i'rabê cem musennifê îlla ku em bêjin mecaz. Di vir de mecazê eqlî. Mecazê eqlî heye tê de. Ji qebîla îsnada şeyê ba sebebê wê ve. Ji qebîla îsnada şeyê bas demek ki sebebê îxtîlafa herekata ne? De eklo i'rabê îxtîlaf e. Îxtîlafa awamila mesela. Îxtîlaf e. İnşallah çêbû. A liyedulle alel meani. Meani cem'a manayê kalê. Erê di vir de mana tê ma yuqa ma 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 yequmu bişey. Ma yequmu bişey. Ew tiştê ku qaimê bi tiştekî ve kalê. Ma yequmu bişey. Aha ê di qarşî vira de eyn heye. Di qarşî vira de manayê de eyn heye. Mesela em bêjin dîwar lo. Ah, dîwar eyn e. Reng manay. Ê ku qaimê bixeyra. Tamam abîsî. Aliyedulle Me got delalet bike li ser meaniya. Ê meanî di vir de çi ne? Yanî el failiyete wel mef'uliyete wel îdafete. Te dît îdafe de yê nanî ne were. Ne got wel îdafiyete. O di failiyetê di mef'uliyetê de ya anî. Qet wextê we mutalaa kir tişkî we re nehat zêhna we. He? Çimkî sîga fail ne a mesderê, a mef'ûlê jî ne a mesderê. Bi yaê, ha, bi yaê, yaê wan gerand mesder. Ana gotê failiyet, mef'ûliyet mesder in ha. Bi wasîta yaê. Tê ku ya daxilî wan bûye mesder. Lê ê îdafe ne were kalê min. Ew bi xwe mesder e. Ha nehewcî ku ya a mesderiyetê pê va deynî. Tamam birayê min. A murad wan meaniya failiyet, mef'uliyet û îdafe. Evana ne kalê min. Ev meanî jî Sîfetê wan meaniya jî el mu'tewiretî el mu'tewiretî el mu'tewiretî el mu'tewir mu'tewire bi sîga îsm failê ji xwe ew dibêje. Mana i'tiwar mu'tewire ji i'tiwarê ye kalê. Mu'tewire ji i'tiwarê babê îctemaî ye. Mana mu'tewîre ku têne van meaniya têne ser îsmê bi nobet. Ne bi hev re. Temam? Tê wek wardiyê nobetê hene ya. Yek tê a din diçe. A din diçe. Ev jî el mu'tewîretî manayê ku tên ser îsmê bi nobet. Lê mesela te got caenî Zeydun. Di dû wî re em bê te got reeytu Zeydun. Birê ku reeytu hat. He? Lê nobeta ê din qediya kalê me. Erê ew çû. Alama dibê hatina bi nobet. E, hatina wan meaniya li ser îsmê bi nobet. Ev el mu'tewiretî, binê em na el mu'teweretî, el mu'tewiretî bi sîga têdî ala sîget îsmil failî. Li ser sîga îsmil failî. Ev ku dibêje Fadilê Hindî. Erê gotiye el mu'teweretî. El mu'teweretî. El mu'teweretî. Çê bû? Aha, te dî esas em dîsa vegerin ji para tey wan meaniya. Wan meaniya tey bi yanî anî. Were dême di wir de Muxalefetek qewî heye. Muxalefetek qewî heye. Çimkî wek Şêxê Redî rahimehullah divê meaniyê mu'tewîre ew heye. Kewna îsmê umde be, fedle be, bê wasite ya bi wasite. Tamam? Kewna îsmê ruknê kelamê be ya ne ruknê kelamê be, fedle be, çi bi wasîte çi bê wasîte kale be. Dê wî wer mane kirî. Îca vî got ev in. Yanî dê wek redda li ser Şêxê Redî. Were ye. Yanî got meanî failiyet û mef'uliyet û îdafe ne. Îca ela sîxetî îsmil failî ne. Ne li ser sîxa îsm û mef'ulê. Çawa hinek alima dibê were wehm kiriye, were zen kiriye. Qesta Fadilê hindî dike. Divê wî gotiye el mu'teweretî. İnşallah çêbû? A yanî lê gavê ku mu'teweretî be mana wî esma wan mana digirin bi nobet. Ew çû? Lê ku mu'teweretî be manayê esma wan meaniya digire bi nobet. A divê ne were ye kalê. Belkî el mu'tewîretî wanê ew bîzzat bi nobet têne ser îsmê. Çi bi roniya? Ela sîxetî îsmê îsmil fail. Ela sîxetî îsmil fail. El mu'tewîretî. El mu'tewîretî. De el mu'tewîretî aleyhî ey alel mu'rab. Li ser îsmê mu'rab. Li ser îsmê mu'rab kalê. Bi nobet têne ser. Carna fail, carna mef'ûl mesela, carna îdafe. Eva her ki ayrî ayrî me'nan e, bi hev ra nayên, bi nobet, bi dorê têne ser îsmê mu'reb, aleyhî, ey alel mu'rebî. Ela tedmînî, îca ev cî wek cewaba suala muqedder. Ev ela tedmînîha. Wek cewaba Suala muqedder. Her yek yek bibêje kalim te got el mu'tewîretî tê îsm û fail. Îsm û fail. Hal bikî i'tewere muteeddî tê. I'tewere muteeddî ye. Û te jî gotiye el mu'tewîretî aleyhî. Te aniye bi elayê Tey te muteeddî kirî. A dibê rast e lakin ey yanî wek bêje ela tedmînî mîslî me'nel wurûdî wel îstîlaqî. Dibe li ser vê manê ku di dimnê xwe de tedmîn tê de heye. Dimnê xwe de Mana wek mana wurûdê el mesela el mu'tewîretî el warîdetî e û wel îstîlaî yanî el mustewliyetî tedî alel mu'rabî loma ala deyca di vir de Çêbû kalê min. Dême musennifê aniye tedmîn xistiye çi? Xistiye el mu'tewîretî. Tedmîn yanî manakî din xistiye dimnê wê. Erê abîsî. Ha de îca tedmîn berê jî car min got. Çi bû? Ha îşrabu kelîmetin me'na kelîmetin uxra. Erê yan jî manekî dijî bedabû yek. Teqdîr û halî tunasib el herf. Tunasib herf el cer. Di vir de ela ye. Teqdîr û halî ha dibe çi ye? Dê wurûd el warîdetî aleyhî ya el mustewliyetî aleyhî. Belê. İnşallah çê bû. Belê. Belê. İca yuqalu i'teweru şey'e ve teaweruhu. Ev ya te dî illetê tadmînê dibêje. Te ji îsmu fail e û û û û bi elayê Dey muteaddî bûye ji bo tedmîn xistiyekî. Were ye. Ya çima di vir da tedmîn xistê? Got lê yuqalu i'teweru şey'e mana wî tedî el mu'tewiretî muteaddî ye. Yuqalu i'teweru şey'e ve teaweruhu dibe hem i'tewere hem teawere Her du jî muteaddî ne. Bo kingê tê gotin i'teweru şey'e yani i'tewer el qewmu eşşey'e mesela îza tedaweluhu gavê ku wî bigirin dey divê pere tedawulê daye. Dey manayî dest degişt dike. Ge ew digire ge ew digire ge ew dide wî ge ew dide wî. He tedawulden qalqtî. Mana îdî îşlem pê nayê kirin, tê kes nagire, kes nade yekî din. Erê kalê. Ey exezehu cemaetun wahidetun ba'de wahidetin. Tê cemaetekî pê cemaetekî de wî tiştî girtiye ama ne bi hev re. Ala sebîlil munawebetî Wel bedeliyetî. He, li ser sebîlê munawebetê babê mufaele. Bi nobet û bedeliyet. Carna ev, he, di ciyê wan de ev. Ha, la ala sebîlil îctîmaî. Ne li ser sebîlê îctîma bi hev re, bi hev re. Wî tiştî girtibin kalê. Înşallah çêbû. Lê mesela tedawele heta Qur'anê de jî tê. He? Hedîsê de jî tê. Hedîsê de. Tedî mesela tedî zengîn lo carna tişta tedî ew didin hev û feqîr têne ji bîr kirin. Yanî kurtê wî mexûzê ji dewletê ye dibê, daîra exzê firetir e. Tê gotin mesela tedaweletul eyadî dibê, ey exedetu hadî merreten we hadîhî uxra. Ne? Qal Allahu Teala tê ku got ayetê de heye gelî biradera. Ne? Ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas. Bu beynen nas. İca ku dibê wahidin ba'de wahidin ne? Te yek di pey yekê re. Huro yek Wahidetun ba'de wahidetun mesela. Gavê ku tu bêjî ayrıca bedele ji pêş cemaetê ve kar. A ku dibê îza tedawelu ey exezehu binê cemaetun wahidetun wahidetun ba'de wahidetin. Nek cemaetun wahidetun ha. Binê vir de cana mer xwe şaş dike. Me diqe wahidetun Sîfetê cemaetê ne xêr. Îza exezehu cemaetun. Tê cemaetekî wî bigire. Ha yalnız bedel ji pêş wê cemaetê va jî. Ha wahidetun ba'de wahidetin ha. Ev ya hanê pir cara min dîtiye feqiya ya hinek muderisên me tê de cemaetun wahidetun Cemaetekî yek yanî cemaetek di pey cemaetekî de. Ne wisa ye. Yanî îza exezehu cemaetun de bedel ji pêş wê cemaetê va jî wahidetun ba'de wahidetun. Tu yek em bêje dey hebi wê cemaetê. Ji wê cemaetê yek di dû yekê re. Ev ji bîr nekin. Ha ala sebîlil munawebetî e wel bedeliyetî la ala sebîlil îctîma. Belkî yek di pey yekê re. Yek di pey yekê re. İnşallah çêbû. Wahidetun Ba'de wahidet. Îca ka di vir de çawa ye? Yani mecbur di vê mesela i'rabê de tedî bibe nobet. Çünkü ev meanî zıttê hev in. Te mevra top nabin ser îsmekî. Hem ruknê kelamê be hem fadle be. Yani mef'ul be ya hem fail be. Heya hem mudaf be ya mudaf û îleyhî be. Evana tev zitê hev in, bi hev re top nabin. Li ser kelîmakê. Ê فإذا تداولت المعاني المقتدية للإعراب على المعرب Ê gavê ku hatin tedawelet Yanî weredet. Gavê ku warid bûn ew meaniyê ku muqtedî ji i'rabê re. Ew meanî me got faeliyet, mef'ûliyet û îdafe. Alel mu'rebî li ser mu'rebê de hatin muteaqibeten mutenawibeten li pey hev û bi nobet Xeyre mujtemiatin û ne bi hev topkirî. Te bi hev re. Çima xeyre mujtemiatin? Çima xeyre mujtemiatin? Got li tedaddiha. Tê ji bo ku vana zıttê hev in wek e gavka dinê jî me îzah kir. Evana zıttê hev in. Ê gavê ku were bû feîda Yenbagî en yekûne elamatuha eyda kedalîk. Ê bû lazim lazim ku elamatê wan meaniya jî elametê faeliyet û mef'ûliyet û îdafê elamatê wan jî Eyda kedalik. Yanî ku ew jî mutedawil ne, mutedawil bin li ser teaqub ne îctîma e. Dê wek wan meaniyê ku mu'tewil ne, ewana çawa bi nobet bû? Ev jî, ev jî yên ber ê ku elamat wiha jî. Tê mesela elametê fealiyetê, tê fealiyet mana kê? Elametê ref'ê. He, mef'ûliyet mana kê ye? Elametê wê nesbê. Ha. Elamatê wan jî wekî wan bên bi nobet. Caenî Zeydun ve re'eytu Zeyden ve merertu bi Zeyd. Bu. Ha. Eyda wekî meaniya kedalike muteaqibeten, mutenawibeten. Yani wezîfa eyda ayrî ye Ê kedalîke ay. Ê feweqe'e bisebebiha îxtilafun fî axirî el-mu'rebî. Êdî bi sebeb, he, feweqe'e bisebebiha, sebeb wan elamat a. Demê ra jê ber elamat a. Feweqe'e bisebebiha, tê bi sebeb Wan elamata erê de îxtîlafun fî axirî el mu'rebî. Îxtîlaf di axirê mu'rebê de kare. Dê elamat ku i'rab bi xwe yê. A bi sebeb wan îxtîlaf di axirê mu'rebê de çêdibe. Dibê caenî zeydun, re'eytu zeyden, Merertu bî Zeydî. Çêbû înşallah. Ê pişî ku were bû, ê fewudi'e eslul i'rabî ne eslê i'rabê. Nefsa i'rabê. Gelî biradera ku dibê eslê i'rabê yanî qet'u nezera ji îxtîlafê ha. Qet'u nezera jî îxtîlafê. E fewudi'e eslul i'rabî eslê i'rabê. Tê qet'u nezera Me got ji îxtîlafê hate danîn lîddelaletî, lîddulaletî, lîddîlaletî her sê jî dibin lîddelaletî ala tilkel meanî dibe ji bo ku delalet bike li ser failiyetê, mef'ûliyetê erê kalê bin. Û îdafe. Û we wudi'e dîsa hate danîn. Hate danîn ew i'rab biheythu yextelifu he biheythu yextelifu bihi axirul mu'rabî. Tê bi şeklek were ku muxtelif dibe pê wê i'rabê. Axirê mu'rabê Li îxtîlafî tilkel meanî ji bo eclê îxtîlafa wan meaniya kar ji bo xatirê ji ber îxtîlafa wan meaniya jî îja hêja hate danîn. Lê ji bo xatirê tê we wudi'a biheythu ku yextelîfu bihi axirul erebî li îxtîlafî tilkel meanî li îxtîlafî Tilkel meanî. İnşallah çêbû. Yani ala kulli hal cara ewil yani ku dibê fewudi'a esl i'rab mana wê dedî bê îxtîlaf. Bê îxtîlaf. Eslê i'rabê ji bo delalet bike ser wan meanî. Îca we wudi'e dedî gavê ku mulaheza îca îxtîlafê tê da bê kirin. We wudi'e îca biheythu yextelîfu. E, bî axir mu'rebî li îxtîlafî tilkel meanî. Dîca ku ji bo ku ew meanî binê eslê i'rabê ji bo derece ser ew meaniya ye. Aca ev i'raba bi îxtîlaf tê ji heysiyet îxtîlaf ku tê da çêdibe ew jî hatiye danîn ji bo îxtîlafa meaniya. Yani her kê wezîfa wî ayrî ye. Niza we mana vî îbareyê fehm kir? Binê her kê ayrî. Eslê i'rabê eslê wê. Qet'u nezera jî îxtîlaf in. I'rab min heythu i'rab e. Ji bo delalet bike ser wan meaniya. Ha îca hatiye dayîn dîsa i'rab ema ji vê cîhetê îca. Ji cîhet erê îxtîlafa muxtelif de pê axirê îsmê mu'reb A hatiye dayîn ji bo îxtîlafa wan meaniya. Meanî îxtîlaf A ji bo wan îxtîlafa wan meaniya re hatiye dayîn. Erê kalê. Îca we innema cu'ile l-i'rabu fi axir l-ismi l-mu'rabi. Çima hatiye gerandin i'rab di axirê ismê mu'rab de. Bû. Lê i'rab bi xwe Halekî ji ehwalê ismê ne halek sîfetek ji sîfatê ismê. A îca çima ev ya hate gerandin di axir de. Belê. Di axir de. Belê. Erê kalê min. Îca Ebdulxefûr Xwedê Teala jê razî be. Dedîm ana i'rab I'rab, mutlaq i'rab. Mutlaq i'rab carna di axirê de dibe. He? Dibe di axirê de. Carna jî nefsa axirê. Nefsa axirê ye. Îca îbare ji zahirê wî zivirand. Biranê ezîz. Binê ana i'rab. I'rab. Erê. Ha dibê lemma lem yekun i'rabu mutlaqa fil axirî. I'raba mutlaq carna nabe di axir de. Belkî cara dibe nefsa axir bixwe. Nefsa axir. A îca anî vê îbareyî bi yek ji sê rêya ziviran. Got ey cu'ile el-i'rab ellezî huwe el-eslu halen fil-axir. Tê halen fil-axir. Ew cu'ile mutlaq el-i'rabî fil-axir tehaqquq el-halî fil-mehel kema fil-i'rabî bil-hereketî. Ew tehaqquq el-kulliyî fî dimnî cuz'iyyî kema fil-i'rabî bil-hurufî bil-herfî. Ew cu'ile fî canibil-axir. Ev cuile fican. Yani anî di wek zerfiyeta şey'ê tedî çênebe ji nefsa şey'ê. Dê cara nefsa axir bi xwe dibe i'rab. Ha ayca tîre viya mane dike. Viya mane dike. Erê kalê yani ya waqi'ê di axir de yan jî mutlaq i'rab Te dî di axir de mutlaq i'rab wek hal di mehellê de tê ku cî digire. Erê i'raba bi herekata were. Ya jî kullî dizikê cuz'iyê wî de. Şayet i'raba bi hurûfa da. I'raba bi hurûfa da. Erê ya jî mane cu'ile fî canibil axir. Li hêla şipara. Hêla şipara. Yanî wek tişt nebe zerf ji xwe re lo. Ebdulxefûr Tewessulî bi bal yanî tewîla wê kiriye yek ji van her sê wecihan. Înşallah çêbû. Lê berê ji me negotibû. Te dî i'rab I'rab muşabihê bi sîfetê ne. Tê sîfet çawa ji para tê? Ê ew jî ji para tê. Ew jî ji para tê dibe şebîhê bi sîfetê. Ew jî çû kurdî. وإنما جعل الإعراب في آخر الاسم المعرب ولأن نفس الاسم يدل على المسمى. Erê. Çike nefsa ismê bi xwe Delaletî ser musemmayê dike. Delaletî ser wî şexsî, zatê şexs. Ê welê erabe e ala sî ala sîfetihi. Tê erab jî delaletî ser sîfetê wî Musemmayê dike karê. Sîfetê wî şexsî. Tê ka lê ka fail e, ka mef'ûl e ne were ka çi ye. Delalet dike li ser sîfetê wî însanî. Ku ew musemma di vê terkîba hat de mesela fail e. Ê wela şekke enne sîfete muteexîretun an mewsûfî. Tê şek û şubhe tune kalê min. Tê sîfet muteexirê ji mewsûfê. Berê jî me gotibû tê hereke û herf i'rab muşabihê bi sîfetê ye. Sîfet çawa du mewsûfê xwe ra tê, hereke û i'rab jî tê di du îsmê da tê. Axirê îsmê da tê. Ê wela şekke enne sîfete muteexîretun an mewsûfê. Ê fel enseb en yekûne dallu aleyha eyda muteexîrin anid dalli aleyhî. Tê munasib, uygun, en uygun, en mulaîm ew e en yekûne dallu aleyha ku bibe ew tiştê ku delaletî ser sîfetê dike. Aleyha li ser sîfetê ku î'rabe ne were. Ey da wek sîfetê wek sîfetê muteexîrin anid dalli aleyhî tê muteexir be Ji wî tiştê ku delaletî ser mewsûfê dike îcar. Çêbû inşallah. Saet dawa xweş. Dime fel enseb en yekûne dallu aleyha lê me berê wer got. Me got şek û şubhe tunne sîfet muteexirê ji mewsûfê. Zatê wan were. Piştî ku zatê wan awa be sîfet di du mewsûfê da be. Munasib Ew tiştê ku delaletî ser sîfetê jî bike gere muteexir be ji wî tiştê ku delaletî ser mewsûfê dike. Erê delaletî ser mewsûfê gere muteexirê ji wî be ê delaletî ser sîfetê dike. Temam bavê? Li ser mewsûfê. Yani gere jê ji para be. Ala kulli hal. Ew elamet jî ku i'rab e ne gere ji para be. Ê wewe me'xûzun teyî hellê da jî xwendo. Tu got ji erubet bi'iddetuhu ye yan jî ji te dî erebe mana îzhar e îzah e îzhar e ya ma ji imreetun erubin e te dî lê ya îzara fesadê eribet bi'iddetuhu lê mana wî ne xerab bûn Îca hemze jî a selbê ye tê serê dibe îzara xerab bû. Sê mane diday. E. Îca dibe we huwe ev i'rab di lughet de me'xûzun min e'rabehu. Me'xûzê ji e'rabehu. Kinge tê gotin e'rabehu? E'rabe zeydu filan tişt Îza ewdahahu. Pê wî îzah bike. Bira qey ne ma i'rab îzaha çi dike? Got fe innel i'rabe yuwaddihu ya yudihu. Tedî her du jî dibe. Yudihu el meaniyel muqtediyete lil i'rab. Îdaha wan meaniyê ku muqtedî ne ji i'rab in. Tê meanî we ji bîr nekin. Faeliyet, mef'ûliyet, îdafe. A îzaha wan meaniyê ku muqtediyê ji i'rab in. Wek her tiştekî te dî nîşana wî deyne serî. Ne? Ha, mesela faaliyet û mef'ûliyet hema heta gavê ku riayeta i'rabê nekî. Tu çawa bizanbî fail, mef'ûl? Ne? Ha, îca ku te her te merfû kir, tu zanî ku wa fail. Te mensûb kir, tu zanî ku wa mef'ûl. Te mecrûr kir, mesela wayê mudaf û îleyh. Ew min eribet bi'iddetuhu. Yan jî ji erîbet bi'iddetu. Bu kingê tê gotin erîbet bi'iddetu? Îza fesedet. Îza fesedet. Gavê mîd dawî xerab. Mîd dawî xerab. Ew çawa dibe îca? Ve ala en tekûne el-hemzetu lis-selb. Tê weşe hemza wî hemza selbê ye karê. Te carna hemze ji bo seyruret tê. He? Lê selb û îzale yek ke dibin. Ha, ku te got arîbet îca tu dibê e'rabet. Erê mana wî wê xerabûnê, wê fesadê Zaîl kir, bir. Feyekûnu ma'nahu, ev wê çaxê dibe mana i'rabê, lefzê i'rabê. Îzaletul fesadî, îzala fesadê, a xerabûnê. E, îca summiye bihî, çima ev i'rab tê hatiye navdayîn pêlo? Tê dibe i'rab. Manawi izalet fesad e ne? Çima navê i'rabê cem yê i'rab. Werê ji va herekat û hurufat vê i'rab. ولأنه يزيل فساد التباس بعض المعاني ببعض. ولو زائل دike xerabûna yani fesada iltibasa fesada neş'et dike. Dertê ji îltîbasa hinek meaniya bi hinekî. Tê wiya ji ortê radike. Ama tê mana sisêya he ji îbretul erûbin wê nanî ha. Wê manê di vir de zikir nekin. Tê digo îbretul erûbin yanî mehbûbê bi bal he mêrê xwe vayê. Ya bi bal aşiqê xwe. Wê manê zikir nekir. Heta munasebet jî tanî. Tê digo lê gavê ku fail merfû bê xwendin, mef'ûl mensûb bê xwendin, mudaf îleyh mecrûr bê xwendin, he dibe mehbûb he va ew kê vene ji muxatebê re. Lomanê tê gotin en-nehwu fil-kelam kel-milhi fit-ta'am. Îca pirî ku ev ya bûye qaîdekî li ser mentiqê jî. Erê we ba'du fel-mentiqu lil-cenanî nisbetuhu ken-nehwî lil-lisanî. Ne nehw çawa ziman dûst dike, he mentiq jî eqil, fikir, cenan he dûst dike, rast dike. Ew fesada di wir de îzale dike. Ala kullî hal loma jê re hatiye gotin i'rab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.